Heyva Remezana pîroz piştî heyvekî zehmet xatira dixwaze û cejna azadiyê ji xwarin û vexwarinê diragihîne. Lê kela dilê dayika û îskê di gewriya bava de hê nerawestane û li ser gorê pakrewana hêsirên azadiyê dibarînin. Ev dejna ha dejnekî gelekî pîroz e. Çiku me xwînek rijand, xwînekî şehîd. Ez dejna hemî dayikes hemiya pîroz dikim. Û ez dejna pêşmergê sengerê şer de ez hemiya pîroz dikim. Silametî û saxî silametî ez dixwazim ji pêşmergê me yê birîndar re û serkeftinê ji wan re dixwazim. Û ez xwîna Seîd El hemî miletê Kurd pîroz dikim. Me dibê ev eydeha û ev xwîna vî şehîdî nemîne li erdê. Me dibê miletê Kurd hemî bibine yek û xwîna şehîda nemîne li erdê. Dayikên birîndara hêviya saxî û silametiyê dikin her wiha serkeftina rêka azadiyê. Eyda pêş Mesûd Berzanî pîroz dikim ewil û ya birîndara û ya şehîda û ya dayik û babê we. Eyda me ew e pêşmergê me pêş bikevin, Kurdistana me azad bibe. Lê dayikên rêwengiya dibêjin fişar gelek li ser zarokê me hebû ji ber wê yekê rêwengî bûn. Gotî însanek kurd bî û însanek rast bî. Tu rahişt vê kamîrê ne carekî ne du care sekvan hate girtin. Çima nê? Çima tu kurd î? Çima tu vê teswîrê dikî? Û piştî wê yekê hêdî me nezanî em çi bikin. Rê û rêban me hatin girtin. Em mecbûr bûn me sekvan derxiste ji derve. Ez jin Xwedê muînê va dayikê diyê du, sê, çar çûyîn. Ez wê jî li ber dilê xwe dim, ez dijim ez jî tibayî va însanê hanê, ev însanê ne yek û du û sê û çar rêkî. Xwedê ti tama dejnê nîne ez gorî. Ka kî li va da maye? Serê malê du, sê, çar aîle kamil çûne, ti fetkî deriyê kî girtiye, ti fetkî kî harê însanê xerîb tê de ne, ne însanê me ne tê de, ne şehbê me tê de, ne miletê me tê de. Yan ku ne em wan nas dikin keyfxweşiyê li wan bidin, ne dilê me li wan me vedibê. Ti xweşiya dejna me nîne ez gorî. Ti wêneyên cejnê li ser rûyê milet xuya nabin û cejn tenê nav dimîne. Îd e û her kes ji dîdara te lê pîroz e îd. Ez tenê mehrûmê dîdar im bi sed menzil beîd. Cejna Remezana pîroz li ser derya ye, lê şahiya cejnê dûrî dila ye. Û gor miletê Kurd dibêjin ti wateya cejnê nemaye ji ber her malbatekî yan şehîdek yan birîndarek. Yan girtiyek ya rêwengiyek heye. Lê baweriya we bi paşerojê û bi serkeftinê û bi rêya azadiyê geş û xurt maye. Ser mezarê şehîdê nemir Seîd Ehmed Sofî Ark.